Aya Muhammed ku tîma Hîlal ya futbolê kire şampiyon, gol avêt hem kapîtana tîma Hîlal e hem jî tîm bire şampiyonê ji bajarê Şamê li gel min e. Aya bi xêr hatî. Sağ mamosta. Pîroz be li ser xêrê be û bravo ji te re ku te di 50 deqeya 56an de gol avêt û tîma Hilal kire şampiyon. Tu bi çi dihesî aya ji min re bêje ka tu bi çi dihesî piştî ku tîma we bû şampiyon bi gola te? Rastî ez gelekî bi kêfxweş im. Piştî va muanatê ku me dîtî, me gelek zehmetî dîtin û min gol bir û min ferîqê xwe yanî bêjim hişt ku dewrî bistêne. Rastî kêfa me gelekî tê. Em vê foza xwe jî em diyarî ehlê xwe dikin û tu kesê ku me şeceandî û pişta me girtin. Hûn ê kengî vegerine Qamişlo aya? Siba inşallah em ê vegerin. Wê Qamişlo jî werin pêşiya we 100% ne? Weke sala derbasbûyî. Bi rastî salê çûyî berî niha me du sala standiye ev bû sala siya. Timî dihatine pêşiya me em di sûkê de basa me dimeşî û miletê me derdiket û dibirin cihekî me îhtîfal dikir. Vê carê bi rastî me got şehîd hene, êsîr hene. Ji bo wilo me got em em ê çika xwe hefle xwe em ê biecilînin. Aha. Aya te got gel tevî gelek zehmetiyan hûn bûne şampiyon. Zehmetî çi bûn? Rastî mamosta zehmetiyê me ino ewdaê me çawa bû. Dewrî çêbû û cem me şer bû. Em ne dideribîn, em ne tiştek. Wextî şer bû bi rastî me got ino em naşerkên vê carê. Kaptênê me Kaptên Reşo got em ê navê xwe dênin belkî weda çê bibe, xweş bibe em derkevin. Malbatê me ewil jî didê vî çitî bûn, nedixwestin ji ber bi rastî dilê wan ne mirtah bû. Çiqa mubara me dihat, çiqa me diecilan, me digot bibin wir de îtîhadên got em nema karin. Me ji war got me got ino werin di erda me de bilîzin, em dixwazin ino em li Qamişlo bilîzin nav ehlê xwe de. Got çê nabe ji ber timî em diçin Şamê dileyîzin. Em bi rastî me zehmetî dît ino ser rê tirs hebû wilo rîcalê Hîlal derketin ehlê me piçkî tirs ino xêr û silamet ew gihan tirsa wa çîk bû ino me me bişiyênin. Bi rastî min bara ewelê ez neçûm malbata min nehişt ji ber wilo tirsihan. Wextî çûn dûra mubara didwa ez gihame wa. Ez çûm Şamê em li wê de tecemû lîstin ew merhela ziha bû. Dîsa em vegerihan merhela iyab merhela iyab de eyd bû, eyda Newroz bû. Yanî dîsa nederbîn. Isbûekê em fewren vegerihan em hatin Bi ca merhela iya bikemlên. Em çûn Helebê lîstin, em çûn Himsê lîstin, em çûn Hama lîstin. Û mubara xwe ya talîm hatin Şamê. Wellahî we baş kir. Aya ev çend sal in tu futbolê dilîzî? Ez ji 2016 ve dileyzim. Aha. Kê salêm çêbû. Baş e yanî li cem me bêtir xort futbolê dilîzin zanî kêm keç dilîzin yanî keç bilîzin û bibin şampiyon ev Yanî hûn cara yekemîn vî tiştî dikin. Kê bêh pişta te pişta te girt, piştgiriya te kir, kê bêhtir tu teşcî kirî ku tu bibî futbol lîstikvaneke futbolê û tîmeke weke Hîlal bikî şampiyon? Malbata min pişta min girt. Destpêkê de ez û xwe xwe dileyîstin. Em wilo yanî em adî dileyîstin teweqe nedikirin em bigihîne vê merhelê. Bes ino ez niha dibînim ino netaicê me yê keçika ji xorta çêtir in. Yanî ev ne erê sê sal ez bi Hîlal re dewriyê distênim. Berî niha jî ez bi Amûdê re lîstima me salkê stand û navê Xabûr jî lîstima me stand. Yanî bû ca bû sala pênca em distênin. Yanî ez dibînim ino heta milet jî ino dixwaze keçikê wa fêrî vî tiştî bibin futbolê bilîzin. Çend lîstikvanên keçên futbolê li cem we hene di tîma Hîlal de? Em 23 keçik em hatin vê dewriyê me şarkan. Bes hevalê me li Qamişlo yanî gelek in. Akademî heye? Haya akademiya we ya futbolê heye ya keçan? Belê zarokê biçûçik jî hene. Weke bêjê medrese ye. Medrese. Erê wilo yanî dûr e yanî fîat tên. Tenê ê Qamişlo ne? Piştî Seyda. Aha bêje. Niha piştî Seydata wê naşîat bişarkênin. Wê weîdat bişarkên. Yanî. Ev emarê wan mehdûd in. Tenê ji Qamişlo ne hûn aya yan ji bajarên din jî hene ku li gel we bilîzin? Înternet. Ew tîma me bi xwe Aha bêje aya. Tîma me bi xwe tîma me bi xwe ji Qamişlo ye. Bes çend keçik ji me re me re derve jî hene. Meselen li Dêrikê me re hene, li Kobanê yek heye. Û meselen ji keçikê dî Tirkiyê jî ê Şamê jî Şamê jî merd leyîzin û ji Himsê jî merd leyîzin û ji Swêda jî çar keçik merd leyîzin. Gelekî spas Aya careke din pîroz be û li ser xêrê be. Aya Mihemed kapîtana tîma Hilal a futbolê ya keçan ji Şamê.